Belê temaşevan hêja me bêhtir li ser babeta babeta Reqayê rawestin. Em ê biçin Bakurê Kurdistanê, biborin biçin Istanbulê li gel siyasetmedar Ehmed Qasim. Mamoste Ehmed dema te baş be. Baş e çawa? Mamoste şiroveya te ya siyasî ji daxuyaniyên berî destpêka şerê Reqayê re çi ye? Walla zanî berê mutewaqqa bû ku mesela azadkirina Reqê ji hêzên DAIŞ divê piştî azadkirina Mûsilê û encamên ku rû didin wê dest bi Reqê ba. Lê anha tiştekî dîn hatiye meydanê. Yek gefê ku Tirkiye dixwe ku îlleh wê Muşareke bike di şerê terorê li Reqê û ne bi razîbûna Amerîkana ye û pêşketinê Tirkiya li bakurê Heleb û berî xwe dide Babê û Munbicê yanî naxwaze tevliheviyek li vê ortê çêbibe û anha wextê ku Hêzên Sûriya Demokrat jî ragihandî ku wê şerê Reqê dest pê bike, ez bawer nakim ji vê zêdetir here, yanî ew em tev zanin dorûberê Reqê gundewarê biçûk hene, yanî eger şerekî wa rû bide ne ew şerê ku pê Reqa pê rizgar bibe. Ez dibêm yanî nêzîk wê Amerîka û Tirkiye bigihên rêkeftinekî bi hev re. Mesela şerê azadkirina Reqê ez tekîd dikim, tekez dikim ku wê Tirkiye tê de ne hevpar bê û li Mûsilê ne hevpar bû wê di Reqê de jî ne hevpar bê. Ji ber gelek sedeman. Belê. Yanî anha Sûriya Boyî yanî ketê bin destê Amerîka û Rûsya. Rûsya dibe hêlên rejîmê biparêzê heta kanê û Amerîka jî hêlê din wê biparêzê. Yanî tê wê wateyê ku Şerqî Ferat dibe barîgeha leşkerên Amerîkî û barîgeha Hêzên Amerîkî ê û ê navdewletî çê nabe Rûsya berî bide wî alî û madam Amerîka ev hêla ji Rûsya re hîşt yek di du lihevkirinê wan û Tirka li ser herêma tampon ku ji Cerabisê heta Ezazê û bakurê Helebê heta bigihê bakurê Minbicê yanî ew jî hîştin Ku di bin desthilata Tirkiye keve ya yanî pîlana wan ew e Tirkiye dixwaze pîlanê derbas ke ê ez bawer nakim ku Amerîka razî bibe ser wê eger bibe mana xwe pîlana Amerîkan û Rûsya jî li erdê dikeve yanî tevlihevîk din çêdibe navdewletî li ser erdê Sûrî û metirsîk heye ku şerekî Navxwe şerê mezhebî ew ê heta niha jî ji xwe şerê mezhebî ye. Ditirsin ku navnîşana vî şerî bibe şerekî mezhebî û feretir bibe. Ew şer derbasî dewr û berê din jî bibe. Yanî eger wa bibe belkî Tirkiye ditirsê, heqê Tirkiye jî bitirsê. Yanî ew şer wê derbasî Tirkiye jî bibe. Elewî li vir hene. Kurd hene, Laz hene, nizanim yanî gelek pêkhate hene li Tirkî, ew şer derbasî Tirkî bi Daîş, Daîş, xelaya Daîş ê raketî Tirkî de gelek in. Baş e mamoste Ehmed, yanî çima piştî ku PYD ragihand ku operasyona Reqa dest pê kir, Bintagon dibêje em ê kar li ser reşkerkirina ereban bikin, yanî divê tenê ereb beşdar bin di şerê Reqayê de, ev yek tê çi wateyê? Çawa? Bintagon dibêje divê tenê ereb beşdar bin di şerê rizgarkirina Reqayê de. Ev yek tê çi wateyê? Aha, yanî Reqa ana Reqa parêzgeheke sunnî ye. Meselê eger kurd jî kurd hevpar bin di rizgarkirina Reqayê de kurd metirsî li ser meselê çê ser meselê çê nake. Yanî wek anha. Ji ji Minbic teslîmî xelkê Minbicê kirin, Reqê teslîmî xelkê Reqê bikin, Erebê Reqê Sunî ne. Ewana yanî ew metirsî li ser tune, Amerîka wa dibînê. Yek di du tiştekî giring heye anha yanî yanî parvekirinê Reqê ji mesela Mûsilê Reqe heta niha piştgêrî şerê li Mûsilê dibe. Çek û zexîrê dibe wan û wek dibe xwekujî jî li Reqê amade dibe anha darê li Mûsilê dike. Yanî dixwazin Reqê jî ji Mûsilê qut bikin. Eva plana Amerîka ye lê ez nizanim yanî çima Sûriya Demokrat pêşî biryara Amerîkana ev ragihand ew ew meselak din yanî mera dikişînê hêleke din. Ku dixwa yanî belkî dixwazin pîlanê hilweşînin çi bikin ev tê wateyî metirsî yanî meriv jê bi tirse heqîqeten. Belê. Tiştekî dîn heye Amerîka çima dest dide yanî dixwaze dest bide ser Reqê mexzûnê kîmyawî ê Sedam Hisên li Reqê veşartiye û Amerîka baş çavdêrî li ser wê dike muraqebe dike û nahêlê destêwerdanek çêbibe, yanî ew jî metirsiyeke mezin li ser herêmê gişkî çêdike eger ew DAIŞ bi kar bîne yanî herêmê gişkî têk dide. Ew muheqeq li wê derê ew anha di bin destê DAIŞ de ne ew DAIŞ jî hêzên Sedam Hisên yanî zabitin Sedam Hisên ew ê serpereştî DAIŞ dikin. Ewane anha li ser û kontrol dikin we wî wî mexzûnî û bi zanebûnî rejîmî Sûrî yanî Amerîkana gelekî metirsê Amerîkan li ser wê hê Amerîkana dixwazê hêdî hêdî herê ser mesela rextê û ez dibêm yanî zûtirîn herne ser mero herêmê dê ber pirsekê mesele azadkirinê rextê ne ne yanî ew giring e. Girîngî azadkirinê ew mexzûnê kîmyayî ji bin destî DAIŞ û şûnmayînê Seddam Hisên ew ê ku ew DAIŞ îdare dikin, ew bi rê ve dibin bi bi wek dibê lihevkirinê bi emniyetê nîzamê Sûrî ve. Belê, peyama te gihişt. Yanî ev DAIŞ ew e, DAIŞ kî ye qey? DAIŞ ji ezmana de nehatî. Belê, peyama te gihişt gelekî spas. Siyasetmedar Ehmed Qasim ji Stenbolê li ser hêla telîfonê tu li gel me bû.